Vî heqî min xwarê. Ya Reb el cem îşcî bû yomîya min xwarê ya Reb. Ya Reb vî bêbextî li min kirê ya Reb wanê ya Reb wanê. Her kes kî heqê xwe bixwaze. Gelê misilmanan î dixwaze ku rê qiyametê îmegî xwe gî boş nere. Nimê xwe, rocê xwe, zikê xwe ku tiştî îbadet kirî gişkî û mane pê boş dernekeve rê qiyametê li vê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam em guhdarî bikin. Pêxember aleyhî selatu weselam nêv sehabiyan de bû. Got hûn zanin muflis kî ye? Muflis got ya Resûlallah sehabiyan got îl dinyayê got îflasê ketê. Ne malê xwe heye, ne tiştekî xwe heye, tiştekî xwe tune yanî. Boş e, bîrê top avîtî. Vî re em dê muflis, tiştekî vî tune. Pêxember aleyhî selatu weselam dûr dinêre. Muflis, de'w axret e. De'w axretê tu muflis dernekevî. Li dinyayê ku çiqas tu top bavîtî za tu kanî xwe tope hev kî. Ema li axretê ku tu top bavî tu çûyî. Pêxember aleyhî selatu weselam dixwaze derzekê bi sehabiyan bide. Pêxember aleyhî selatu weselam dûr dinêre got muflis îhanî ummetê min here rê qiyametê nimî kirî, rocî girtî, zikedayî, îbadet û taet gişkî kirî, erê ya Resûlallah pê re kîjan muflis e? Ema nimî kirî, rocî girtî, zikayê dayî, ema çî heqî milet xwariye. Zilm û zor li milet kiriye. Ema bêbextî li milet kiriye. Ema, ema hezar kar û reng kiriye. Vî tiştî Xwedê Teala qayîl nabe. Heqî qulan Xwedê Teala af nake. Wextê çû rê qiyametê wê milet bêje Ya Reb vî zilm li min kirê. Ya Reb vî heqî min xwarê. Ya Reb el cem îşcî bû yomiya min xwarê ya Reb. Ya Reb vî bêbextî li min kirê. Ya Reb wanê ya Reb wanê. Her kes kî heqê xwe bixwaze. Xwedê Teala li wê wî re bê were. Were, te nimî kir, rûcî girt, zike da erî, ema te heqî vî xwarî, heqî wî pê de. Pere li wê dinê tune, ya Rebbî hinek xêrî wî min de. Xêrî wî radike, çerkê ji wî re qasî ku perî wî xwarî. Xêrî wî radike, çerkê ku îhanî zilm lê kirî, qasî zilmê wayî lê kirî, çiqas zilm lê kirî, xêrî wî radike çerkê ser îvayî. Xeberek kesî re gotiye, yek kuştî, filan kirî, bîvan kirî, her kes heqê xwe jê dîstinê. Lê got rindiyê xwe neman, ya Rabbî rindiyê wî dixwazim, ê rindiyê xwe neman, çi bikim? Xwedê Teala ke çi bike? Hî carê nerindî wî, xerabî vî, gunî vî radike çetkê ser piştî wayî. Gunê milet ji ber ve ratiye û ketiye ser piştî wî, qasî ku heqî milet xwarî, qasî ku zilm li milet kirî, milet gî gunê xwe çetkê ser piştî wî, Pêxember eleyhî selatu weselam pê re dî Xwedê Teala û çetkê êr. Wextê ku te nimî kir, te rojî girt, te zike da, te îbadet û taet kirin, ema te bêbextiyê xwe neterkand. Te zilm li milet neterkand. Te heqî milet xwar. Te milet kuşt, Xwedê Teala vî heqî af nake. Heqî Xwedê Teala heqî xwe kanê af ke. Ema heqî qulan af nake heta qul af dike. Fe mana pê em miflis dernekevin rê qiyametê gelê misilmanan, rûcê me û nimê me û îbadetê me boş nere, zilmê li kesî meke, heqê kesî mexwe, bêbextê li kesî meke, kesî mekuj, silamet be, pêtir rê qiyametê silamet biflitî. Silamet be, pêtir rê qiyametê silamet biflitî.